Em dîs sersaxê ji malbatê şehîdar hemû kesên ku îro di vê oxira vê şoreşê de çûn û di çiyayên Qereçoxê û beramberî Kurdistanê di hemû çiyayên azad de. Em sersaxê ji hemû malbatê Kurdistanê dî Kurdistanî em dixwazin her çar perçeyê Kurdistanê em dixwazin û şoreşa Rojhilatî Kurdistanê û em dibêjin şehîd namirin û em ê destê hevdû bigirin hetanî dawî em ti carî em pişta hevdû bernadin şîara me Kurd em yek in û em ti carî em ê ji ber hevdû nekevin û em ê destê îxanetê bişkînin û em ê destê biratiya gela û bi felsefeya Rêber Apo em ê bibin qewet ji hevdû Bijî ew felsefeya pîroz, bijî Rêber Apo. Em soz didin Rêberê xwe û şehîdê xwe, em ê hetanî nuqta dawî nefes hebê em ê vê riyê bişopînin û em ê nehêlin çavê we li dû karê we vekirî bi, em ê tim û tim em ê bihêlin ku hûn em wekî dayik em ti car em we ji bîr nakin. Hûn di gorê xwe de mirteh bin, em ê bi şîarê serkeftinê em ê bi dû we de bin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Azadî ji bo Rêber Apo û sersaxî ji bo Rêber Apo û gelê Kurd tevayî.